دەرەنگیا باراندنا بارانێ و نەراوەستاندنا نرخێ لێرەیە سووری بەندۆرێک نیگاتیف لە ڕەوشە ئابووری یا وڵاتیەن باژارێ حەسەکێ دکە. ji ber herêma Hesekê herêmek çandinî ye, gava baran nebare, bazar tê rawestandin. Roşa aborî a bajarê Hesekê bi taybetî baweriya me de du bandorê serekî rola xwe dîtin ser roşa aborî ya Hesekê. Dev jî roşa dolar dan û sedina dolar bilindbûn û nizbûna wê na nearamekê rawestandinekê nirxê tişta di nasekin ceh bilind bi hevan bi ev dua jî roşa taybetîmendiya xelkê Hesekê bajarê Hesekê hûn tev bizanin li ser debara jiyana wan bêtir li ser çandiniyê de roşa çandiniyê jî hûn zanîn sal baran nehatiye ev rolek ev jî mezin li ser roşa bajarê Hesekê dihîst. Welatiyên bajar bi tirsek mezin vê salê dişopînin, got mûsimê çandiniyê têk here. Roşa bajarê Hesekê pir xerabî. Yek jî li esbabê û dolar datîbû bilind bi ezhar yani istikrar têtine. A di dua yani bajarê Hesekê bajarekî zîraî ye. û îsal salek duhayî baran nehat ser xelkê de. Teban metirsî cem xelkê heye. Ya yani ihtimal wî ser vê zîraetê ye. Tine bikavî biçê regî ve derbas yani berê weda xerab e. Li ser vî tiştî jî eno zîraet tune, mûsim tune yani weda wan vekirî xerab e. Tevî metirsînê lêhîna hêvî û omîdê welatiyan peyda ye, got baran li ser welat bibare. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.